Îsa li ser wêrankirina Orşelîmê dibêje, Lê çaxê hûn dibînin ku hawîrdora Orşelîmê bi leşkeran bê girtin, hingî bizanin ku xerabûna wê nêzîk e. Hingî yên ku di Cihûstanê de bin bila birevin çiyan û yên ku di bajêr de bin bila jê derkevin û yên ku li çolê bin bila nekevin bajêr. Çimkî ev rojên heyfstandinê ne. Da ku hecî tiştên hatine nivîsîn bên cihê xwe. Wey li wan ên ku di wan rojan de bi zaro ne û dimijînînin, çimkî tengahiyeke mezin wê bê ser welêt û xezeb wê bê ser vî gelî. Ew ê bikevin ber devê şûr. Bi hêsîrî wê bên birin nav hemû miletan û heta zemanê miletan temam bibe Orşelîm wê di bin lingên wan de bipirçiqê. Pirtûka pîroz, Încîl, silav û rêz xwişk û birayên hêja.